جبورaya giştî. Banga rêberapo ji bona civaka aşîtî û demokrasî wek jinê Kurd ev pêvajoya ku daye destpêkirin ji bo hemû aliyan ve em şopdarê rêberê xwe ne. Ji vir hetanî girava Îmraliyê hezkirinên xwe yê bê dawî dişopînin û em dibêjin ji bona aşîtiyê. Azadiya fîzîkî ya rêberê xwe di meydanan de û di kolanan de ji bona xurtkirina têkoşînê çê bikeve li ser milê me em ê pêk bînin. Azadiya rêberapo azadiya gelê cîhanê ye. Hêza ku rêberê me daye avakirin ji bo me jinan hetanî dawiyê ji bona parastina vî rihî. Wek jinên Taxa Cûdî girêdayî bajarê Qamişlo em şopdarê ramanên rêberapo bin. Em dibêjin weke jinên Taxa Cûdî dixwazin bi rêberapo re hevpeyvînê bikin. Azadiya me girêdayî azadiya fîzîkî ya rêberê me ye. Kampanyaya ku her çar parçeyên Kurdistan û derveyî welat ku her kes dixwaze bi rêberapo re hevdîtinan bikin. Em jî tevlî vê bangê dibin û em jî dixwazin hevdîtinê bi rêberapo re bikin. Muxatabên me ê herî sereka rêberê me ye. Bê rêberapo çareserî pêk nayê. Divê dem li dest tecrîd raban. Azadiya fîzîkî ya rêberapo pêk were. Em careke din dibêjin bê serok jiyan nabe, bê serok civaka aşîtî û demokrasî pêk nayê. Azadiya fîzîkî ya rêberê me azadiya me jinan e. Bê serok jiyan nabe, bijî civaka aşîtî û demokrasî jin jiyan azadî, jin jiyan azadî.